Evçilewela bi kêf û coş ji Amedê ji Zarokistan ango baxçeyê zarokan bilind dibe. Masî, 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 avê derketre qısî. Di werza nû a perwerdê de li Zarokistanên ku dibin banê şaredariya bajarê mezin a Amedê de hatine vekirin, çalakiyên pirzimanî yên pêşdibistanê tên li dar xistin û zarok ji serê sibehê heta êvarê demên xweş derbas dikin. Li bir zarok hînê hejmara ez bêjim hînê xezkirinê dibin, hînê renga û lîstikê me gelerî bi taybetî û hînê stranê xwe dibin. Di Zarokistanan da zarokên temenê wan ji 3 salî ta 6 salî ne di serpereştiya mamosteyên Kurdî, Tirkî û İngilîzî de û di gelek beşan da fêrî jiyanê dibin. Zarok ve derê wek zaroka dijîn. Zarokê me fêrî kurmancî dibin, fêrî zazakî dibin, fêrî Türkî dibin, fêrî İngilîzî dibin. Davahiyên baxçeyên zarokan ango Zarokistanan da her tişt li gorî temen û derûniya zarokan hatiye çêkirin. Ji polên fêrkariyê bigirin ta xwaringehê, ji xwaringehê ta xewîngehê, heta destşok û qedên lêstikê jî her tişt bi baldarî her ji bo zarokan hatine çêkirin. Bêdengî, bêdengî, ji ber ku êdî derengî, dema hasaneye em radikevin. Ana vira pêşî mamostetî de em aslında em dayîkin vira. Zarokê xwe em wek mala wan hezkirina dayîkê em didin zarokê xwe. 2015 da demek ku me dest bi vê xebatê kir, sloganê me ev bû. Ziman şêrîn e, Zarokistan hêlîn e. Li Amedê çar heb Zarokistan henin, ji van deh heb jî şaredariyê Peyasê, deh heb jî şaredariyê bajarê mezin a Amedê. Dervê wan jî çar heb cihê lîstokan heye, ev jî ji girêdayî şaredariyê bajarê mezin a Amedê. Yani giştî em dikarin bêjin, yani salane nêzî 1000 zarok li van wek Zarokistan û cihê lîstokê dan demên xweş derbas dikin. Li Zarokistanan li gel çalakiyên rojane kargehên taybet yên dramayê, müzîkê, şanoyê, felsefê, spor û hunerê jî tên li dar xistin û bi wî awayî zarok di temenê piçûk de bi kapasîteya xwe dihesin û gavek li pêştir dest bi jiyanê dikin. Abdulselam Akinci Rûdaw, Amed.